Temaşevanê hêja, bîrê xweştevî, xwişk û birayê hêja, temaşevanê Rojava TV, Rojava li hemû Kurdistanê û cîhanê, em xwe li hate xelek kemên û ya derd û derman li ser kan Rojava TV. Weke hûn dizanin her roja yekşembê xelekeke me heye derd û derman li ser kan Rojava TV dem 5 êvarî. Îro xeleka me xeleke girîng e, girêde ye bi bejna zaroka ve. Bejna kin û bejna dirêj. Em ê mêjin ev çi girêde ye, çi tişt hene bandora we li ser dirêjbûna zaroka heye. Kengî ew hesê dibê kin heye yan dirêj e, çi têst jê re lazim in, çi derman ji wan lazim e, kengî divê li xwe bipirsin, heta kengî zarok dirêj dibê û heta kengî divê karê dermana bi kar bîne bi taybetî dermanê hermon. Îro mêvanê me Doktor Ednan Ebdurehman Brahîm e, Pisporê nexweşiyê zaroka ye, borda Sûrî pê re ye, macistêr pê re ye. Ji zanîngeha zanîngeha ya Şamê karê xwe bajarê Qamişlo dike û hinkî karê xwe verê Siûdiyê dikir niha nû hatiye Qamişlo. Tu xweş nate Doktor Xeleka me. Çawa tu baş î? Saeta we xweş, mala we ava. Em gelî spas dikin vê bername wê hêja û baş û înşallah em dixwazin bigihînin fikrekê ser vê mewdûê em bigihînin milet înşallah. Todan evnakî tê mijareke mijara nû ya kin û dirêj û gelekî xasan dê û bav zarokê xwe dikeve xema wa dixwin gelekî. Pêşîka çi tişt hene yanî çi hokar yan çi bi erebî dijîn ewamil ê ku hê girêdayî ne bi dirêjbûna mirova ve zaroka ve. Taban ya esasî bêhtir aîlî ye, wîrasî ye, binyewî heye û dû re nexweşîngî hene. Yanî ê esasî teqrîben 60% heta 80 hemû wîrasî ne. Yekûn dê dê kine, bav kine, her du kinin, yek ji wan kine, am, xal, metik, am mesela wilo kinin ew jî amlê wîrasî tê de heye. Yanî ev na sebeba sedî wek min ji te got 60 heta 80 jî. 20% dibêne mewadiyayê dî ê ê got esîra wana binyewî heye fed kinin bes emrê azmî tebîî ye dûv re hino hino kesib dike wezin divegerê tebîî weke hevalê xwe. Êdî nexweşîn hene nisba wan gelkî kêm e yanî teqrîben 5% hene ê ku muteliqa bi hormona dirêjbûnê ê ku muteliqa bi nexweşiyê sîstemî wana ê cîhazî ê somtîsas ê hedmî ê kebid ê gurçika ev dimînin esbabê bes bêhtir amilê wîrasî. Tu natê tê xwe tê bijîşkî dixwe digo multî faktor ye yanî ne got sedemeke tenê heye. Na na. Gelek sedem hene girêdayî ne bi ev însanî hene ke ya kine yan dirêj yan ev dirêjbûna we her cîhanê hemû kîne. Tu ji wilo te got girêdayê bi malbatê ve yanî yan di ciniyata ve. Ji wilo hinek malbatin dirêj malbatin kîne ev nakê yek tedexul tê de nakê yanî. Amilê cînî heye yanî amilê wîrasî di modo de heye yanî heta menatiq muxtelif in. Yani dirêjbûn wesatî yani mesela bajarê me ew ew welatê me ne weke welatê Skandinavî ne mesela. Her her mentiqekê coğrafî weke dibê mutewessit û cema muxtelif e. Ew dirêj in ê mesela ê me ne weke Sînê û Hindê mesela ew kintir in. Fe amilê coğrafî jî heye û bîî heye û wîrasî heye. Tu hemê ji te te govêje her miletek û miletekî dî dirêjbûnanekê tê guhertin. Girêdayîna û ji keçik nêr û mê yanî keçik yan xort yan nêr û mê jî ne wek hevdû ne dirêjbûna wan heke. Na biradê keçik kêmtir e yanî. Yanî tûla wextê em bikin bêjin mesela em bêjin wextê wîladetê 50 santîm in teqrîben. Sala ewil 25 25 santî teqrîben zêde dibe. Sala duwa 12 santîm e. Dûvre yanî biladê keçik biladê kêmtir in yanî ê go normal bê tu nexweşî lê nebe. Tiştekî xwezayê ne go nexweşî. Ê go temam hemil temam bê tu mişakil meşakilê wan nebin. Ev na ev dirêjbûna wan ya normal e. Keçik normal bi şekil am 5-6 santîma ji zaroka kêmtir in yani. Tu niha bêje me kengî em bijîn ev zarok kin e? Pênasiya wê çi ye? Kengî bijîn ev? Weke min ji te re got yanî heta du sala ji du sala û bêhtir mirov karê vê mutalaa bike. Lê ji du sala û bêhtir weke min ji te re got niha sala ewil 25 yanî dibe 75 sala ewil de. Dozdeha jî dêne ser dibe teqrîben 85 not ferq yanî wek 5-6 santî neqeba keçik û kurika heye. Peş sala duwa û bi wir de her sal divê 5-6 santî ma zêde be. Yani wextê zar ser şîr zarok xuya nake yani. Na divê sala sala ewil. Na sala ewil na. Yani weka ji te got şipî sala ewil 20 santî 25 santî. Çê ser hemû gaw. Sala duwa 12 santîm zêde dibe bes. Ji sala du a bi wir de her sal divê pênc şeş santî zêde be her sal. Wextê ehl mulahaza bikin ev dirêjbûna wê kêmî vê vê çikê ve ev tiştekî ne normal e. Yanî divê îcar lê pirsin ka sebeb çi ye, mişkilek çi ye, mişkilek pê re ye. Zaten yanî cemaet hemû pîvan e. Pîvan. Pîvan doktorê doktorê zarok de pîvan. Darûrî ji xwe ya muhim pîvan. Ne gol ber çav wala ez pê dihisim jê jê. Erê wala dihisim hikine û niza çawa na. Yan di wî li gorî zarokê dî dibînê. Û pîvandin ne carekê yanî pîvandin divê her sê heyva şeş heyva bipîvê. Bes wê wê weke cedwelê çêkê ew di xilala muxetetatê nimû ew gross charge dibêjin Divê biqeydêne û xetê çekê biwesilêne mesela xîlala weke me got emrî pênc sal e ji sala du heta pênca her salekê şeş santî pênc santîm zêde dibe wê pêr xuya bikê. Kêmî wilo bê mana tu problemek heye. Muşkilek heye. Em ji zemê ên ser ew tu ew çarta hinek ew eva hinek ev çi çi tê êkê xwênê nû zarok ser vê. Ev na tê ev na ser emra meselen ew jî va danîne yanî ji du sala û vir de. Yanî teqrîben ji du sala dest pê dike. Berî du sala zehmet e. Yanî wek hevdûn e. Teqîma wa evaluation yanî ji bo dirêjbûna wa piştî du sala ye teqrîben. Ji du sala heta 20 sala ye. Teban keçik bilûx teban kêmtir e 14 sala. Xort 16 18 sal. Keçik 14 15 sal. Dikin êdî pişta sayê dikin. Piştî wêna amna xistine heta 20 sala. Wilo tecawuzen yanî. Ev na wê mesela emrê wî em ê bê meselen pênc sal e. Ti herê ya ev wezn e û ew ya dirêjbûnê ye. Ti herê ya dirêjbûnê ti xetka emûdî jê çêke dirêjbûna wî meselen sed santîm e pênc sal. Ti ser vêna qiyas bike ti emûdkî çêke. Emrê wî na meselen pênc sal e ti herê teqatu'a wan dikeve kîjan mentîqê de. Teban eva nêvî ev wesatî ye. Ev na mutewesitî. Li gor xelkê hemû ke ew ne. Ev wesatî. Xetê ya ser re bin re ev na hewl, me hewle li wesatî. Ew jî normal heye. Heta çi qasî ne ku hemû. Ew jî normal e. Ser wan re îca dibe zêdebûn, di bin ya talî re dibe kêmbûn. Tu heman tu got divê divê tişkê her debî navbera her dika debî hesab bê normal. Normal. Dê eyn vî çartê ji xwe re bide ku ev kirtona heye jî. Kar ji doktorê zaroka bin. Nas û gotê de. Wêna yanî îyadetê zaroka hemû li wa hebin. Her zarokekê binê de. Yekê tê de ehl jî mutabaa bikin wextê her her cara vegerê piştî wek min got şeş heyva sê heyva heta yanî şeş heyva meqbûl e. Qiyasê bigire tê jêr deyne. Weke min got yanî xwendineke tenê ne kafî ye. Divê tu meyzêne ka xeta wî di kîjan mecalê de dimeşin. Wextê di bin va de bê mana tu gelkî kêm. No navbera her dika de hesab bê normal. Eva nêvî ya sor eva nêvî ev wesatî ya. Ser û bin re ev na hewl il wesatî. Alem hemû new kevdûne ji xwe hemû navbera di mecal. Edijê mecal heye. Mecal heye. Yanî hemû zarok ne weka ev in. Ji xwe dê. Bes kengî em dibêjin kêm in wextê meselen zarok meselen em ê bêjin 100 zarok ji sedî pê 95 heta 97 keçik û kurik nefsa mistewê nefsa emir Dirêjbûna wî kêmî wa ye. Divê îtîbar dibe ev na Ji rêjeya cîhanî ku kêmtir derket bû ev nebûna. Bû kurt yanî. Hinga divê jî bê bê lêkolîn kirin. Wan pîvaneke tên dibû adno de got dê pîvanekê ew jî cake tên pîvin dirêjbûna wî wan divê cake dî werî. Na divê ne dirêjbûn divê daîmen carek ne kafî ye. Gor xetê bimeşê. A tê xetê meşê heta emrî wextê dibehsê meselen sala ewil sala duwa sala siya piştî sala duwa Kêmî pênc santîm, şeş santîm kêm. Mesela dirêjbûna wê salê sê santîm in, du santîm in. Weke xwe ye, dirêj nabe, mana tu problemek heye. Tu ji aliyê zanîstî ve li niha bêje çi sedema wilo bike ba, çima zarok bêje kin dibe? Dixwazin tu bêje behsa nexweşiya bikî, ji xeynî îbadetê ku hinek malbat hene kirin. Çi nexweşiya hene têne zarok? Ji xeynî malbata teman nexweşiya ê dîn Mewduê hormonê a dirêjbûnê, hormonat hene sebeb, bêhtir ya dirêjbûnê û ğudda dereqî. Hormonê ew growth hormon cî atişna û û ya TSH ya ğudda dereqî. Her du girêdayên dirêjbûnê ve. Û ya kortîzol jî heye, teman kortîzol wextê ferd Cushing man Cushing çêdibe ew na. Ew nexweşî ne kêm in. Ew na teman kêm in. Bêhtir ê Ya hormona dirêjbûnê, GH, hormon nimû, growth hormone, û ya dereq, TSH. Hat wextê ku zarok hat pêşiya ji pîvanê kêmtir derket, doktorê zaroka ji xwe ew nekê bînê. Mezên ev hermana te jêr çêkê hermon ye. Ya sedema sereke hermon. Sedemê dî çi ne? Ê dî meselen nexweşiyê kronîk. Nexweşiya kronîk meselen Şê dûmdar ê gelkî dûvdirêj yanî. Ê gelkî dûvdirêj çêbibe ev na meselen ê dil, ê gurçika qusûr kulewî muzmin meselen. Gurçika wî zû de na mişkileke kulewî heye, mişkileke kebîdî heye, mişkileke qelbî heye, mişkileke rî heye meselen nexweşiya rebo. Nexweşiyê wilo ev ê muzmin ew jî tesîra rola wan heye di mewdûayê dirêjbûnê de. Tuana tu gav ez nexweşiyê ê dil weke evê ku şîn dibin û şîn nebin ji hinek nexweşiyên zarokên şîn dibin. Rubayî falo teratolojî hemû tesîr dikin. Yani çi nexweşiyê ku Zikmakiya yê xuluqî yê afat qalb muzarîqa wekî dî qusûr qalb muzmin meşakilê samamata yani bi şekil am nexweşiyê dilî muzmin hemû rola wê heye di dirêjbûna zarok de. Yanî wê kurt derkeve piçkî. Tu girêdanê bi bi giranbûna zarokê wezna wê? Wezn jî taban a. Wezn taban ev na jî divê ti ti yanî mişkile li cem me ew ew tiştê wilo qeydkirî nînin yanî mesela ey zarok ew zarok wextê ewwela çêbû gerek peyv yanî Çikê wana hemû hebe qiyasatê wan. Pêvandina wan meselen. Wextê welidî wezna wî çiqas bû, dirêjbûna wî çiqas bû, dora serî wî çiqas bû. Hemû misecel ji bo wextê cara tu mutabaa bike, tu mutabaa dizanibe wela eno ev çiqas dirêj zêde kiriye, normal a, ne normal a. Ev na gelkî tiştin gelkî muhim hene bi rastî Ez nabînim. Sivikin gelekî jî tualen em dîn. Sivikin jî ha yanî pelikeke tê pelekî bidî ya cedwelkî jêr çêkê tê jêr deyne. Wela tê berî li heta li dibistanê me xwedê min zarok min dibistan sereta me dixwend hebû. Kertek di çika me de hebû de. Ha sah. Doziya me de hebû danî min dirêjbûn çika ne. Erê erê. Yani ew xwe mamosta xwe karî bin bîsî. Erê ew xwe darûrî ye gelkî xaseten ji wextê tu bihisên wela ev zarok kurt e mesela. Divê tu tu ka berê çilo bû, wextê çêbû çilo bû, temametî çêbû, wextê dirêjbûna wê wextê çêbû çiqas bû. Yanî ev ne hemû alî te dikin ji bo ji bo teşxîsê yanî. Ji bo tu bigihê sebeba vê vê kimbûnê yanî. Tuan tu got ew taybetî pêşika herman çêkir te mizî ka nexweşiyê domdar hene nexweşiyê muzmin. Xeynî wina hene ew tîşkê bigirin caran sodekî digirin ji bo destê wa ji bo mizîn ka Temenê wa li gor hestûyê wa ye yan na? Erê ev na ev na wextê digihayî teban xutwan dirêj im çikî. Dixwazim berfireh bêjî yanî. Ewela ewela mesela dihate klînîkê mesela tê zarok fehs bikî tê dirêjbûna dê û bav bigirê dirêjbûna zarok. Dê û bav jî kî dirêjbûna wan jî tê binêze ji bo me zanibe yanî ew na normal in ya ew jî kêm in. Divê mewdûyê dî çîroka wek min ji wextê wîladeta wî temametî çêbû, kê berî wextê xwe çêbû, meşakilê wextê çêbû wezna wî çiqas bû, dirêjbûna wî çiqas bû. Wekî dî tetewura wî weke divê sîreka meredî bi tefsîl ji wextê çêbû heta niha. Hemû tiştî tomar kir. Hemû tişt tê deynê. Piştî wêna ti hesabê ino wela mewdû aîlî ye, wîrasî ye, bunyewî ye ev tiştek jêr nabe. Saet jêr nabe. Bes wextê bû bû yanî sebebek em dihisin wela sebebek hormonî yanî li gor arada wan e. Weke zarok meselen bê çilo tê ser bisekine. Meselen zarok zikî wî dêşî gelkî ishalat hene zikî wî diçe gelkî şeklî wî ne tebîî ye. Teban mewdûê kromozomal ê cînata jî me ji bîra kir ew kromozom Tenazunatin hene ew jî kêm kinbûnê. Ew nexweşiyên di kromozoma xwe de ne. Ew jî ew jî kinbûnê çêdikin. Ji rênî mewdûayê wîrasî û hormonê û nexweşiyên kronîk. Hinek hene tenazunatin hene weke Turner cem keçika weke Down Klinefelter Nûnan Nûnan cem zar a ev na tenazunatin ev dîrasa Ev ji pirsgirêkên wê dî hene. Ev na teban gelkî kêm in bes wextê tu mulahaza dikê nû şiklê zarok ne tebîî ye. Wecihê wî ne tebîî ye. Tu şeka tenazurê bikê wextê wekî dî şeka hormonî dikê tu teban divê emr azmî dijêr çêkê. Emrê hestûyî na dihate got. Hestûyî na tê binêrin. Li gor minasibe li gor emrê wî Manato galîben binyewî ye yanî. Ew çi çi dîmen digirin jê re? Ê goyê dest digirin ji wan? Ê dest digirin. Ew hastoyê dest li vir ê risix. Her emrekî taban ê tixtorê ê eşa. Ê tişkê zanê, radyolojî zanê. Çîk cem heye suretê muqarene dike. Ev kîj her emrekî ka çend hestûxana tazima wa yeke, doye, sêye, çar in taban tedrîc li gor merceyê wan. Wê dên emrê emrê hestû cem vî zarok nûne. Wextê nêzîkî emrê wî bê Ti mişkile nîne mana tu mişkile ne hormonî ye. Galîben e ne hormonî ye û ne mewduekî bunyewî ye yanî wê çê bibe wê vegere çiqa bûr de here wê wê bibe tebîî. Ema wextê dît kêm ya emrê mesela emrî pênc sal e şeş sal e derket emrê ezmî du sal mana tu mişkilek heye. Fe îstiqsaatê xwe wê dest pê bike hormon numû hormon deraq eswa îmtîsas weke dazûlaqî Weke min şitem wextê şeklî ne tebîî bi dîrasek cînî jêr çê bike. Fe dîrase dûr dirêj jî hebe teban li gor wate zarok li gor fehsa te tu çi yanî tu ketî kîja tîcahî de tê tê pê here bimeş. Herok nikare hemû jî zarok gerçek e. Tiştê li gor wê zarokê. Tiştê li gor tu dibînê eno ev ne sedem pê re. Bes tiştê besît ewel wek min ji te got tê dirêjbûna wî bigirê muqarene bikê şolê sê sala te dî her her sal ne ne kêmî pênc santîma zêde dibe. Dê û bav nekinin yanî mişkila wî rasî tune be, tê dest pê bike sixsaetê xwe, emr azmî, hormon numû, hormon deraq, ya sû îmtîsas dazûlaqî, celiac disease, tê îstixsa bike û yanî tehlîlê am ê gurçika ê kebid ê şekil am tê vana çêbike ji bo ka mewdûyê Wek me got ev tiştê kronîk ê di gurçikê de, di kezebê de wana pêr hene pêre nîne. Hinga ew nexweşiya ne kevekê girîngtir bê ji dirêjbûnê yanî heke ew nexweşiyeke tu got nexweşiyeke dil bê çîk bê çareseriya yê girîngtir e nû ji dirêjbûnê. Wek erebî gotî mehûmtir e ji dirêjbûnê. Tu niha em ê ê koyê ku me ê nevanekî derket hermonekî nekê hermonê ê grostron cem wî kêm a. Yan hormonê der kêm ew çi çareseriya wan e ê hormonatan? Taban ev ne muhim e gelkî teşxîsa wê hormon nimo hesren çiqa zû bê yanî çiqa emerî piçûk bê ji bo fêdê jê bibîne. Heke sebeb ew Zûtir bê naskirin. Divê bê naskirin ino ev hormon taban tehlîlên xas hene ino ev hormon cem wî kêm e. Wextê isbat bû cem kêm e çiqa emerî piçûk bê yanî ji çar sala heta 14 sala fêda wê heye. Berî çarda. Berî çarda. Ji ber xwe zûtir hê çêtir. Wextê meşaşatê teazum dirêjbûna hestû bêne girtin nema fêda wê heye. Fêda wê nîne nîhayen. Yanî ti fêdê ji hormon nimû nake. Çi qamrî piçûk bê ji çar sala banî pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh fêda wê wê îstîcaba bike gelkî feal e. Bes ya muhim teşxîs in û felen ev na ev hormon kêm e cem ya na. Teban tê danîn terîqa wê heye tehdê cild. Hermon Cemal li Qamşo çê dikin tehlîl Hermon? A. Ez dirim belkî Tehlîl yanî. Belkî tehlîl piçkî zehmet e. Tehlîl zehmet e ji ber Tiştine wê taybet hene. Ji ber tiştekî taybet hene ji ber yanî rêncê normal nêzîkî sifir e. Yanî fe fe Gelekî berî tehrîd û piştî tehrîd. Yanî tiştin hene didin meselen wê cih cêr çêdikin. Di cara di cara tehlîl. Di car sê cara çêdikin. Piştî mêzê nuqteyê îxtîbarat ba'dê cihd heye. Ew îxtîbarat ba'dê tehrîd jê dibêjin. Berî tehrîdê tê qiyas kê û piştî tehrîdê. Wextê ferq nebe weka hev bimêne mana tu ewez e. Yanî hormon kêm e. Wextê ferq kir dirêj kir mana tu ne ne ewez e. Yani sima tu yani dê gelkî hejî ev hormon rast e. Li vir a yanî gelek mixabir çênakin. Zehmetî tê de ji ber ku gotî tu reke derket kêm te got derket kêm yani yo gotî teqezî derket kêm wê hermon bidê de hermon cem hermonê grostermon hermonê dirêjbûyê cem heye li Qamişlo ê gudê nexweşan. Xwedê peyda dibê ha tênin yanî taban zirûfê böyle dana bes derman dofire yani. Berê diriya wezareta Didin bes ya tenê bû. Ewelen yanî divê teşxîs ke mezbût be yanî teşxîs rast be yanî felen û ewes pê re bê. Û emrî wî ne ne gihabê çarda yanî zêdeyê çarda gihabê pazdeh şazda ti fêde nake. Belkî midaretê jî kê bike tê de yani bi vilê mezin dike û Herê wextê Arguşkekî mezin dike. Akromigalî Zimanekî mezin dike. Akromigalî ye. Emleqa çi dike. Yani wextê emrî bû 16 hestûn çênabe ca tedexamet nihaya çê dike. Herwan piştî çarda belkî kî bişewhîne kî Erê a xira yanî xira dike bêhtir yanî hinek hene dibin ji bo meselan wela edalata û teme yanî ew şolê kemal ecsam wana hemû xelat e yanî temen. Tesîratê wa yî canibî hene te'da wa heye. Tesîratê canibî yanî gelek car alam azmiyê, alam wezemê çêdike, înzîlaq meşaş ras el fexz cem zaroka çêdike. Yanî ne no tiştekî bê tirs ser nîne dibidê. Wextê lazimî hebê tê bidê ya muhim no dibidê berî 14 sala. Yanî ji bo fêdê jê bibîne. Tu evnakê tu tê cerê xwe tê mil kulliya yanî kulliya bijîşkî bûn bes cem dermanxane wezareta tenduristî tenê hebû hermonê ê gross hormon. Yanî qezna bê wilo peyde dibê aten were divê yanî we gotî tekîd hebe hetek bidê nexweşî. Tekîd hebe. Yani hesêb dek ji derman ji dermanê ne baş ille ku lazim be yanî. İlle tekîd hebe û evna ev hormon cem kêm e û hewce ye. Û tema ji ber ewel jî yanî fetra wê dirêj e. Yani tê bidiye heta fetra nêzîkî nimû. Yani gelek jar dibe, ne got jar gelek gelek jar dibe. Gelek jar dibe û muşter bo tesîratê canî jiyan yani wextê ne istidbabeke mutlaq hebe mirov nade. To nehme ene te wevnakê te weviya ji xwe ev nexweşî bi şekil amrikî kêm bê. Giştî ne kêm e ne ya. Nexweşî hormonê gross hormon cema kêm. Kêm. Ew nexweş xwe kêm in yani. Kêm in bil asl. Yani em em berê ewela yê mişter bo yani meşakilê hormonî yani dikare bê meşakilê hormonî û ê kronik dîz hemû 5% nîne. Ev wisa ji teknîk bigone xweşî me difira de hemû hormona û hormona dirêj bin. Ez bo ye Na erê şaştiya hinek ev mefhumekî xelat e. Yani gelek sedem ne hormon, sedemê gelek gelek yani ev na bilaks sedemê esasî wek mişter bo wîrasî ew dimînin mewduê ev ê kronik nexweşiyê domdar. Wekî dî yani ya hormonata gelkî kêm in yani kêm 5% wek em sêne. Tu ra mêne hormonê ev ê teyro dê xwe dê direxiyê ew jî ew jî kêm e cem nexweşa. Heye yani niha hormon ê xaseten ê dê buhara yani diya zarok cem jinê bêhtir kêm e. Buhara heye cem zaroka çêdibin xaseten yani niha wilo piçikî çêtir bûye berê derman fetra hemil zêde nedikirin. Yani usulayê wextê hemil çêbê û dê qusûr derq pê re bê dermanê ê xwe dê jêr zêde bike fetra hemil bido bilê. Belki du cara. Du cara bike. Xwazin ser vê xerca gidip sekin. Tu yani ew ji got dixtorê ê jina jî ke çi jina ku ducanî be ew hormonê tîsa jêr şêkin. Heke cem wênakê kêm bê hormonê ê xwedêderxî derma bidinê fetra du cara ê Eywa fetra hemil. Ji bo zarokê. Eywa ji bo zarokê. Ji bo zarok hêzikê diya xwe dikin. Pêr çênebe. Û pirsgirêkên dî jî yani bes ya taybetî ya dirêjbûnê. Ev nak çareseriyê Hesenî derma dinawa û baş dibê. Tu da hemê in zarokek hat te got ev hormonê nek normal in. Çikî ew tê nexweşiyê domdar pêr nîn. Tiştî hemû normal bû kina. Em wê çawa kina wina çareserê wî çawa ye? Ev na ma ma mewduê ailî ew wîrasî. Tiştek jêr navê bes tê bingeha xwe dewle yani bunya wî kar bidî. Bunya wî wile bunya wî ye. Kosîçî wal jêr dibêjin ev na ev na tiştek jêr navê bes divê teman daimen tiştê yani nîzameke sihî hebe, xwarina wî sihî bê, razana wî baş bê, riyada çê bike. Fêm kir ji xasa riyada ava wilo yani weke sobayê, weke qevastinê dihêrin ku Carê çawa dê Xuda li qêrin. Wilo ev ê elmuhim qevastin tê hebe û soba ev her du temrîn baş in ji bo mewduê dirêjbûnê. Razana baş êvara yani kêmanî 8 saeta 10 saeta û êvarî razê ne biro. Yani razana bi şev bedîbar bi şev hormona bêhtir dişixulin. Hormon nimû dişixulê bi şev. Wextê razana wî mirtah bê xweşik bêhtir wê bişixulê û misaeda wî bike dirêjbûnê de. Xwarina sihî bê, xwarina wî nan şamil bê protînata, vîtamînata, maadina, vîtamîn dal, vîtamîn C, kalsiyum, şîr, penîr, mast, çi tiştê wilo yani çi qas xwarina wî nîzama wî heyatî sihî bê ev hemû misaede dike pê re ku dirêjbûnê pêr bike. Welew binyewî yani welew ailî jî bê. Bes mecalê dê te ev na nû tehfîzekî. Taban meşakilê îctîmaî jî hene cema yani ev stresa îctîmaî û meselen dê û bav nelevin û qerebalix û her û pevçûna tesîra vê jî heye bi rastî ser dirêjbûnê. Ji ber yani nahêlê hormon xweşik bişixule. Zarok meselen stres dibe, meşakilê ailî yewmî bin û ev na jî tesîra wê heye. Xeleke giring e me tu heke roşayî nake dorûnî jî ya nefsî jî ne baş bê ew jî kê te got bandora ser dirêjbûnê heye. Tu adana weke van nexweşiya vê tişek wanî ne di testê wa de. Ew hormon ji war çêdibin çênabin? Hormonê hormonê dirêjbûnê. Na na çê San serê xanê dijake dike ji me re ser bisekine yanî zarok got tiştek pê ve nebê. Tiştek pê ve nebê. Tiştî normal bin û kin bê. Dermanê dirêjbûnê jê çênake. Na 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 ebeden Wî dirêj jî nake. Memnû e dirêj nake. Leşî de heye hormon heye. Dirêj nake ji ber esin ev zarok cêr çêke emrê hestûn giran min got wê normal bê li gor emrê wî bê. Bes ew kinbûna wî xelas wîrasî ye cînî yanî cînatê wî na wilo na. Vic ev awamilê êdî ê sihî weke min ji te got nîzama sihî, riyada sihî, razana sihî, cewêkî wilo sihî bê. Ev musaeda wî dike bes derman ke hormon nimû dibidê ji bo mualaca yekî hormon cem wî tebîî bê na. Ez xwe xerec dikim. Li nexweşiyê me taybet zanibin no zarok got ti nexweşî pê ve nebê, hormonî normal bin, derman û hormon nîne goyî dirêj kî. Na na na. Bes ev tiştê got gotî ev şîretê te li we kirin ê xwarinê û sporê û tevgerê we baş dibin. Dûran niha heta çi temenî zarok dirêj dibî? Pişka jin û keçik û piştre kurik. Yanî keçik heta 14 15 sal e hedê we. Xort dimênin 16 heta 18 sal e. Piştî wê disekinê. Du caran ji got ji 18 heta 21 jî piçik çê ser o tiştekî wilo heye? Na. Negrê de û hat negirtin ew cema meşaşat. Taban ew yanî xwedê dibe tekîda wê divê dîrasatin wilo sûretê şuayî renîn bê tiştek bê. Belkî dê ew sefîha nimû xelas hatiye girtin nema fêde dike. Hinek hene niha wilo piştî wena wextê gelkî derûrî bê ji wan re ew mesela dirêjbûna hestû. Carna ji war çê dikin. Ew na piştî emrê mesela giha piştî Ew piştî nake ya neştergeriyê me piştî nake. Ew tu dan hem cigirê wan xweşiyê me dikevine xemê de mesela keçikê wan nakê zû gihan zû bilûx çêbû. Ew nakê piştî jî hinek dirêjbûn çê dibe piştî ku bêlmêjî wan nakê hatin ê keçikan. Ew bi xwe wextê bilûx yanî wextê Keçik fetra bilûx keçik û kurik jî yanî. Te dî berî bilo xwe tê çiqa biaxirê Hisên û kin e. Bes ev ne elameyeke wehm ye yanî ne mezbût e. Ji ber berî biloxê mubaşereten qevzeke wilo dirêjbûnê çêdibe. Yanî ne weke ev nîzama me got mesela niha wilo tedrîc çêdibe. Berî berî wextê dikê biloxê dirêjbûna we belkî baş dibe. Tuadan ew hate behsa xelkê girîng kir te got di dirêjbûnê de carekê çendkirin heye vanê bijîn qevzek heye. Yani ne got mesela her sal sê santên sê santên carekê belkî zarok werê niha û belkî piştî salkê werê 10 santên çûne ser. Em dixwazin behsa wê çendkirina. Ewna wê ew çendbûnê berî bilûxê yanî ew fitra bilûxê ye. Di bilûxê de baş ma yanî Hisên û Berê kintir bû, cih de wilo belişî zêde bû di na gelek zarokan dînin bêjin wele kin bû piştî giha meselen fitra bilûxê te dî dirêj bû vêje dirêj bû gelekî dirêj bû. Fe ev tesîra bilûxê dirêjbûnê heye. Ew hebûn xwe fêdê dîya ser. Ev bilûx tabii Taybetî keçik wele keçikin par dît maşallah îsal bo jin wilo dibêjin. Erê e. Tabii piştî ku ew keçik giha tê taybetî ser keçika xelk bêhtir tirsê. Piştî giha hê dirêjbûn heye heta 18 salan. Keçik nagê 18 salan yanî 15 sal 16 sal zêdeyî wilo nema dirêj dibe. Bes bi şekil am yanî dirêjbûna keçika meselen digihê 160 165 Al welatê me Rojava û Sûrî wilo yanî. Normal yanî ê mana ê ê mana mentiqa me li vir yanî welatê me. Xort yanî muadelê wan 175 e teqrîben. Wextê digihê piştî bilûx yanî xelas giha merheleya nû sefahê nimû hatine girtin sekinî yanî wesatî hene. Temen awamilê ferdî hene, awamilê cînî hene, awamilê dî hene. Ne 100% ev reqem wilo mezbût e bes yanî wesetiyen wilo ye. Tu niha ji xwe tiva behsa ê mezin kê gihayî. Yanî cem me jin 155, 56 dihesibê normal. Normal e. 55 wir de nemakine li Sûriyê yanî. Û xort 170 wir de nemakine wila ew jî. A 170 û 170. Ne ez dixwazim hejmara kêm bêjî. Hejmara kêm çiqas e yanî û gotî bi erebî gotî hejmara herî kêm çê dibê normal e. Hed li edna bi erebî ku dibêjî. Erê yanî mesela nuqtê xort bê 150 bê kêm e. Heta heta çiqas normal e? Heta yanî 160 160 160 kin dibe yanî 160 û xwar de kin hesêb. Û jin 155 150 mesela 150 xwar 150 û xwartir ew jî gotî bayd bikin. Şo vê yekê dixwazî ji xwe ne ev xeleka me hemû berî bigihê wê çikanekê berî ku bê girtin xwe bilehqîne bi tişna ji bo dirêj bibê. Erê wextê min niha weke me gotî berê yanî çiqa xwe xwe lû zû li xwe pirsê sebeb nas bike yanî ev sebeba vê vê wextê kimbûn hebê. Sebeba wê çi ye? Ti nexweşî pê re nînin yanî divê herê cem textorekî mutabaa bike. Dirêjbûna weke me got her sal divê zêdeyî 5 santîma bê. Nexweşiyên dî erad pê re hebin, ev ê kronîk wana. Wextê li xwe pirsê çiqas zû li xwe pirsê ji bo fêdê bibîne ji derman bistêne, îlaca xwe bistêne vê vê çikê tecawuz bike. Wekî dî me got heyata berê jî me behs kir heyata yewmî a sihî a xwarinê mukemîlatê xîzayî hemû di xwarina wî de bin, xwarinek sihî, razanek xweş, sporek ev na hemû dora we heye nû dirêjbûna wî zêde bê û ev mişkile pêr hel bibe. Me vegere xala te got hûn pîvana dê û bav digirin. Ew şo yekê zan dê û bav zarokê do çiqas pê li gor wê nakin. Hûn çi pîvan dikin, çi hesabî dikin? Dirêjbûna bav ya dê digirin li gor wê zarok çawa derdikevî. Erê hesabatin hene wilo dirêjbûna dê û bav û ser keçikê wana bes ya yanî ya ya herî esas ew bi şekil dewrî qiyas bike û bisecilîne yanî muxetet nimû jêr çê bike û carê qiyas bike her şeş heyva jêr çê bike mezîne yanî ev na dê te weke texmînek e yanî eno divê wesatiyên wilo bê bes temen ya ya deqîqtir ev terîqa diye ser muxetetatê nimû dibişan. Tu ber wan xelkê jî ke xweş kirin pirsî got ji doktor pirse got erê tê carna jî dê bav kirin jî bes zarok ji wa derdikevê dirêj ne hemû kew derdikevin ew çi sedemê wî nake ya? Ew namî kûn sebeb yanî ne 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 cînî yanî sebeba wîna sebeba dirêjbûnê wan ne înîkasî li zarokê nekiriye. Fe zarok tebîî derketiye ne zirûrî yanî wextê dê û bav kin bin û zarok ew jî kin. Cînatê kalik be. Bes wextê kin derket yanî bû modokî wîrasî aîlî. Wextê ne kin bê ev normal e. Ne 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 gerek e hemû kin derkevin. Na na ne no ev qaîde yanî dê û bav kin bin manat û zarok jî wê kin bin. Wekî xala were kalika were ama were. Na ev na bes amilekî dihêlê ku yanî wextê tu bifikirê dê û bav kin bin îhtîmala zarok kin bê bê çima zarokê me meselen kin e dibêne mewdûê aîlî wîrasî. Bes wextê îhtîmal normal be zarok yanî ev tesîra vê cînatê çikê lê nekiribin normal be dirêjbûna wê normal be tu mişkile nî. Tu niha min got em hatin ser mijara me yekî ku kin bê û derketiye cînatî wî de malbata wî de wilo ye. Ew çareserî te got çareserî derman ji war çênabe. Na çênabe. Xwaz vê xelat cakê tikê me dubare bikin. Derman hermon ji war çênabe ne. Na na hormon yani. Hermonê wî nake normal çênabe hermona. Wextê no ne cihê wextê ne no teşxîsa wî weke me got heta teşxîsa wê jî ne ne bi sehesanî ye. Divê ekîd musnet bên ev hormon kêm e careke dî jî weke te gotiye em ê dubare bikin ji bo ev mewdû gelkî muhim e. Ji ber îstemal dikin derziyê hormonata no bes ji bo dirêj bê û hemû yanî wextê tişt nekine yanî hormon ne kêm bê ti fêdê jê nabîne bilaks tadê wê lê bikê yanî tesîratê canî me gotin gelek meşakilên wa hene yanî heta dîrasatin niha dibêjin seretanata çê dike. Hormonê nere. Hormonata nimû sikerî çê dike sikerî musbet e temen. Eno îhtîmal mustaqbelen li ser mewdûa Kortîzon, growth hormon, şekir çê dike. Çê dike, sikerî war çê dibe. Fe ne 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 wilo bi hesanî tê ev Divê hormon kêm bê hetek hormon bidê. Kêm bê musbet yanî kêm bê musbet û ev hormon kêm e tê protokola wê heye îlacî dirêj e taban îstîmal bike fêdê dibînin gelekî jî. Ku hormon kêm bê wê hormon stên. Tu adam xwe tê hormon kêm bê heta çiqas wekî hormon dî da. Tu dikevî hormonî kêm. Yanî doza wê neke dozê çi bû, ciraetê wê çi qas in û heta kîja temenê yek wiha wan demtîne. Ciraete carna her meselen teht cild nawa înê du cara her se çar bilade usbû her du cara û mutabaa dikin xîlala fetrek dirêj yanî heta nêzîkî bilûxê taban muraqeba dirêjbûnê tesîratê wê îstîcaba wê nasa wana fetrak dirêj dinawa yanî sala. Heta heta behs kete ku carna jî hine hinek xwe dirêj dikin ji bo wê sedemê dî. Te waya neştergerî ye. Ew çi dikin ji wara? Ê cîraha. Ha ê cîraha. Niha wextê giha emrê 18 sala me got ew sefahê nimû hatine girtin xelas. Nema mecala nimû nîhaiyen dirêj bû nîne. Û gelkî kin. Yanî û kine gelekî dixwaze dirêj bike. Teban mecala dirêjbûnê 5 santî heta 12 santî me heye ev terîqa cîrahî ye. Terîqa teban xibreke gelek jêr divê. Divê yekî zanebê me Wekî hemû welatan nîne jî. Na, ji ber hestû dişkênin. Yanî hestû bi xwe dişkênin ê fexiz û saq dişkênin û tesbît karî ji war çêdikin û ji bo mecalê din hestû weke hestûkî nû çêbê. Yanî ji hestûkî nû dikeve cihê kişkandinê fe dirêj dike. Taban mina merakizin divê gelkî yanî mutexasis bin û xibra wan tê de hebe xweşik yanî ne hesanî ye meşakilê wê jî hene meşakilê cîraha bi şekil am yanî imtihanat in alam mustemir in ne tişkî hesanî ye. Ser asta bijîşkî cîhanê ev nake ne wextê tiştekî yanî weke dibêje yanî gelkî dixwaze mutar be yanî gelkî çî dibe merakizê mutexasis dibe jêr çêdike. Tan hemê li ser mesela zaroka wextê zarokê ji kin bin û yanî got ji ba Xwedê cînatî wilo ne. Ew çi te çi yê tê xwestin taybetî ji bo yê dirûna wî nake ji bo yê nefsiya wî ji bo yê hevalî nake wek ji ber dijên te ne morê ser nekin çikê nekin. Ji bo mewdayê. Mewdayê di perwerda wî de terbiya wî de di xwendina wî de nav zarokê hevalî wî de. Erê yanî ew ew mewdayê dixda nefsî û dixda li ser zaroka wana teban dora wê heye gelkî ji bo Çiqa zarok wilo yanî vekirî bê ser xelkê teamula wî na meşakilê malê nebin, stresat nebin. Ev na gelkî jî ew jî arî dike ji bo dirêjbûnê. Tesîra wê heye yanî gelkî. Ji ber ev na tehfîz dike hormon nimû dihêlê ku xweşik bişixule. Tona hemê ser mesela te behsa hinkî xwarin jî kir. Çi xwarin hene ê girêdayî bêhtir bi dirêjbûnê va Yok kilsê yok vîtamîn D. Niha ev mukemîlatê xîzayê yanî jê re dibêjin. Teban istibaba wa tune illa fî hal Sû texzîye. Ew jî kêm bin yanî got. Yani madem daşî kir. Ême yanî bila ustî niha weke dibêje êma tala û nazil dine wa. Çi bê yanî wextê ne musbet bê û ev na Sû texzîye. Yani heta vîtamîn D jî eger kî bê bike kevra di gurçikê de çêke ew jî pirsgirêkê wî jene. Sû texzîye ev zan nexweş te şexisand ne ji bo lo yanî fehsa deqîq û xweşik lo ev sû texzîye pêre ye ya neqs vîtamînat pêre ye. Yanî ev na ev na mukemîlat jêr derûrî ne. Mukemîlat teban vê protînat tê hebin vîtamîn D, kalsiyûm, zink, Protînat bi şekil am xweşik bişêne. Vîtamîn C ji bo kolajên, muherride ji kolajên re, nimûn ensîcê wana. Fe ev ne hesran ê em weke min got yanî ê sû texziyê bi wan re hebe û neqs vîtamînan. Yani ew jî cema kêm behta dide wan ke ew jî yek Ew jî teban yanî yufedel eyara wan bike yanî wextê tu bimeşê bi şekilekî ilmî û mezbût eyara wana tê çê bike wextê kêm bin tê bike. Ceme wilo yanî didin bi şekilekî eşwaî yanî. Û fetrene dirêj yanî bi rastî ez difacem yanî kêmanî carna hinek hene salekê ser vîtamînata dimên mutewasıl tehda wa heye. Ji xwe girîng e yanî weke te gotî niha vîtamînat bi xwe jî kê ku ne pêwîst bin ew jî kê ewez vîtamînat bi xwe xerabî ji laşê kir çê dikin. Tu min hin vegirin ser vac vac çartê min de anî nivnakî şo qiyasa zarokî şo dibê xwas bê çi dixwazin kî vac kê wextê pîvin dirêjbûna wan akî. Ji bo dirêjbûna kê divê zarok şipê bê ne dirêjkirî bê. Ha taban ha. Divê dirêj şipê bê û piştî ev xet heye heta ji lingî wî tiştek tê. Heta pora wî te terk heta. Heta serî wî. Ew her çiqas tê de dibê pîvana wan akî? Min got yanî her sê heyve heta şeş heyve. Yanî her kêmanî her şeş heyve. Ha şeş heyva bê çi. Te behs kir te got behsa wa çendkirinê qevza te te caran hinek ji 150 160 cih de salkê de. Ew jî dema wextê digihin zarok wextê bilûx çêdibin. Wextê berê berê bilûxê ew naçêdibin. Ew yek nizanin kîjan sal e li gor zarokê dimîne. A li gor car hene teexur bilûx heye. Hinek ji wan piçikî dereng çêdibe hinek zû dibe. Bilûx mubekir heye bilûx muteexir heye. Tesîra wan ser dirêjbûnê heye. Nomnakî ev ser mesela ya keçik û kurikan navbera wan de tu goj dor deh santê navbera wan de heye wextê digihin wan. Deh santî ferq heye neqama wan. Ji xwe niha spas ji Xweda re qondirê çikê wan dirêj çêbûne. Ew pirsgirêk hel bû niha nomnakî. Tu tu girêdana bav û dêra wan re. Erê meselen bav 194 a 110 a. Ew xuya neke heta ew jî heta yanî tişek bi girêdana heye tê de. Na na ev na weke min ji te re got yanî ev na wilo texmîna me teqdîr in wextê dê û dirêjbûna wê çiqas be bav çiqas ew ê zarok teqrîben çiqas derkeve. Mesela em hûn di zarok bi xwe carê qiyas bike û mutabaa bike. Tuna bi nake ji xelek tişekî dî hebû ev ji xwe ya ya şîn ya lawika ye û ya sor ya keçika ye. Tu bi hemû ji navbera herdika de bî normal hesêb bî. Neşa te wek hevalî xwe bî. Yani tê can exlebê jî rencê rencê normal. Wala hevalî universitê de jê kin diştin ev nakî çênabe. Li gor her kes li gor xwe ye. Û dûvre her yekî başqa ye yanî eleqa we. Bername vê hinek ya Body Mass Index dixwazim ki behsa wê jî ki şîrove kiriba ji me re. Eva girêdana dirêjbûna zarokê bi giranûya hinekê. Erê ev jî ser Body Mass Index ew jî yanî muqarene dike ew elematên şart gelek hene hinek ser weznê ne hinek ser Body Mass Index in hinek jêr Fabna hemû divê hemû wilo pevre mirov çî bike heta bigihê netîcekê û sebeba wê çi ye. Fana girêdayî ji carên din zarokên jê qelew dibin welakî ya. Ê ku zêdeyî qelew bê ew jî dixwastin ki ew jî tişetin li helêwa kiribane ji li temaşevan re kiribane. Nû zaroka girkî Erê ya qelew ya qelew bê ne baş e taban. Qelewbûn wextê wezn zêde bê meşakilê misteqbelen gelek hene yanî mewdûê nexweşiyê dil hene, dextê, sikerî, Şihûm û kolesterol ev na zêde dibin. Ev hemû dibe barekî giran ser misteqbelen. Cem e dixwazin weke ken û kêfewatê wextê qelew bê. Yanî ev ev tiştekî ne sihî yanî. Erê xelika me ser dirêjbûnê û giranbûnê jî kê ji bo zan her di nefsa tişkê de. Erê divê weke hev bin yanî dirêjbûn û giranbûn ew nefsa çartê wan hene. Tê ser wana çî bike wextê dimnê nîzamî de bin tê muhafaza bike ser modayên û Divê vî rêncî de. Divê giranbûna jî derbas nebe jî. Divê ev giranbûn jî ne kêm bê ne zêde bê û dirêjbûn jî di binê rênc de bê. Ev wextê normal bê, wextê sebebeke nexweşî hebe ew jî mualece dike. Mesela em di programa xwe dixwazin şeta te dawî ji bo yê temaşevan û taybetî ji bo yê dayikan ev ê ser zarokê xwe gelkî dilê wan reht in û kine. Ez dixwazim ji wan re bêjim yanî weke niha destpêka wê me got Sebebê ê nexweşiya ê ku mirov ji ser bitirsê gelkî kêm e. Yanî sedî sedî teqrîben 20 em bêjin sebebê din e ji xeynî mewdûayê wîrasetê. Fe exlebê wan 80% mewdûayê wîrasê ye, mewdûayê aîlî ye. Fe gelkî netirsin û guh bidine zarokê xwe, muracaa textor bikin, textorê atfala. Qiyasatê dewrê ji war bigirin wextê hûn wilo ji bo dilê xwe bixine cih de. Wextê lazim bê û doktorî cihê hûn nasihet bike ka çi tehlîlin jê re dibin, sûret jê re mutabaa jê re divê. Li gor sebebê mualece bê wek me got jî çiqa mualece zû bê fêda wê bêhtir e. Wextê çiqa biaxirê û giha merhela bilûxê wan e nema fêde dike xasa mewdûê hormonata wan. Feykûn hestû sekiniye nema dirêj dibe nema fêde dike. Fe ya muhim eno mutabaa bi textora re bikin û ne wela wela bê wela ew zik diya wî kina û bavî kina ew jî kina. Ew wela nexweşiyên adî ew ê herê derbas bê. Wextê mulahazata bikin divê muracaa textor bikin û tensîqê bi textor re bikin ji bo bigihê netîcekê. Û heyatek wilo weke me got yanî xwarina wa, razana wa, spora wa, hej wa hebe zarokê xwe Muhawele bikin qedel imkan vî va cuha ji war biheyên ji bo ev jî alîkariyê gelkî dike yanî niha xasan di van wexta zarokê me hemû mobayl in seher in heta fecra ev hemû adeteke ne baş e yanî razan weke niha me di xîlala gotina xwe de jî got divê êvarî razan hebe heşt saet deh saeta û êvarî. Ev dihêle gelkî hormon nimû dihefizêne, dihêle ku bişixule bi şiklekî mezbût û qewîn. Xwe musaede dike, xwarina sihî musaede dike. Dûrî va helwiyata û fast food ev ê pîzza û hamburger û ev tiştê wilo hemû tadê heta mesela ha wezn jî me got hemû wezna wî zêde dike û şihûm wî zêde dike li hemû ne sihî ne. Fe çiqa xwarina wî sihî be, îhtîmama sihî be yan cewekî wilo xweşik be wê gelkî arî bike bê ji bo vê vê mewdûayê tecawiz bikin. Gelek spas sate te xweş tu spas. Gelek spas. Temaşevanên hêja me hate dêwa programa xwe ya Derd û Derman ser kanala Rojava TV heta xelek nû yekşemba werê bên xêr û xweşî de dema bîn xweş bi xatirê we. Gelek spas.